Piştî ku Wezareta Veguhastin û Gihandinê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar day ku kompaniyên gihandinê taybet yên înternetê buhayên kartên xwe 10 ta 30 sedê kêm bikin. Lê li parêzgeha Dûkê bi giştî û qeza Amêdiyê buhayên van karta her wekû xwe ne. Lewma jî bûye cihê gazinda xelkî. Biryar bû hikûmeta herêmê kartên înternetê erzan ketin. Belê pa li def me her wekî xwe ne û çi buhayê wan nehatiye xwarê em daxwazê li hikûmetê dikin ku kartên înternetê bêne erzankirin. Û dê ev biryar rast e hikûmetê û doy belê çawan gav nadîne danan ku bête cêbecêkirin. Nem beyexib dayne se'ra her wekî yekin yê kar da û ha cihekê jî bo nimûne yanî êk se'ayê to yek nîne heyek şeklekê bixwe firoşî. Xwedê ew jî biryar hebû bide cêgîrkirin nirxê to belê hewekî xwe. Derbareyê vê çendê me daxuyaniya endamekê Lijna Şarewanî û Xizmetguzariya li Civata Parêzgeha Duhokê wergirtiye. Diyar e li dîf wan pêzanînê me wergirtiye û dîf çûna me kirî beşekî zor ji van kompaniyê tenê bihayên xwe yên kêm kirîn. Ew bihayên ew kompaniyê ku biha jî kêm nekirîn gêgayên xwe yên zêde kirî. Ta radeyekê dişêm bêjim evan kompaniyê tenê pêgîriya biryara wezaretê kirî. Lê em daxwaz dikeyn ji ber van kewdanê ku ev rûkeyên xirabên darayên em tê de derbas dibîn ev kompanî tenê pitir harîkar bin. Piştî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezîrê Veguhastin û Gehandinê raspardî ji bo kêmkirina buhayên kompaniyên gehandinê. Ji ber evî baredûxên nûkê hewlatiyên herêmê ketîne tê de. Hind kompaniyan ta radekî pêgiriyî pê kiriye û hindekên din jî buhayên kartên wan her wekû xwe ne. Nîhat Uremariyê NRT, qeza Amêdiyê.